Selam qurbaniyekê din yê destê Nûjdara ye li Akrê. Ku beriya niha neştergerî bo hatibû kirin. Lê metreka lefafê di zikê wî de bo demê sê mehan vekêşaye û rewşa wî xirabtir lê kiriye û demê serdana nûjdarê xwe kirî pê re gotiye te nexweşiya derûnî heye. Daxwaza selametî bo sena delal dikeyn. Înşallah Xwedê sebr û tehemul bide te dayik û bavê te. Rastî rîdaneka nexweş bû. Piştî min sena dîtî ez hemû alem xembar bû. Rastî eyş xembar bûm. Eyş êk li wan kesa bûm ku qurbaniyê destê doktora bûm. Ez nexweş bûm çûme dixtorî got rîya kûre ye. Welhasil çûm çûme emeliyatê. Çûme emeliyatê hatime emelîkirin. Çend reka di xestê de mam li Akrê. Çend reka piştî ku ez xestê de ma ez derkeftî ez hatime mal. Birîna min a tebîî bû. Min kêlêt xwe wekir navçe îşkal nebûn. Piştî min kêlêt birîna xwe wekiriye ve piştî çend rojeka Av, avek li birîna min hat û kêmek lê hat. Birîna min vebûye ve mîn cilî li serî bû binî. Çima ev diktorî nehate vedirîne, birîneke a kevin bû. Li piştî çend çend cara, piştî çend cara dayî min seredana dixtorê xwe dikire ve ez digotem çi îşkal nîne, tu yê nefsî berhindê birîna te çê nabî te ve. Yanî tu gotem gelek tu hizra xwe di birîna xwe dikeyî berhindê birîna te çê Doktor min gotin min çi êşê nefsî lê nîne ez zûrê tebîî me. Ewî biryar dabû di ragihandinê de behsê vê bûyerê neket û gerdana doktorî jî aza kiriye lê destbirîna Senayê welê kiriye ku ew jî vê nihêniyê bo NRT aşkere biket. Min gotê doktor Ez şikayetê li te nakim, navê te ji nayînim, vîdyoyê ji min re sever kî ya mobaylê de, belavî ji nakim. Bes daxwazê ji te dikim, daxwazê ji te dikim, hûl te yê hûl min kiriye, hûl kesê dîke neke, tu yê teamulê digel mirova dikeyî. Metirsiya şêrpencê li ser birîna wî hebû, lê wekê ew dibêjît peristarekî ew xilas kiriye. Hevsey û lifafa zikê min de hebûy. Daîm saet yanî şevek û rojek û destekê kilênisa min xilas kirî hindî bi daîm me seyra xwe çunkî hindî kêm û eda ber bên reş bibû. Ez tirsiyam rastî doktoraş gelek got gote em here bi xwe fehseka êşa pîs bike. Bes pa neçûm. Piştî ku min îna derêj, piştî min îna derêj bû ma bi sê heyva, çar heyva dek her ava pîs lê tat. Bes. Destbirîna Senayê ne tenê xemgîn kiriye, belku hin karîgerî lê kiriye ku neşêt bo me serhatiya wê vegêrît. Piştî min Sena dîtî, heqîqeten piştî min babê Senayê dîtî ku kîja wî li ser desta birî bû. Renge gelek kesên din wekê Selamî û Senayê qurbaniyên destê nûjdara bin li Akrê, lê ji ber dabû nerîtên civakî nagehînin dadgehê û ragihandinê. Her li gor zanyariyan, berî destê Senayê bihê birîn, Li komelgeha nûjdarî li Akrê jineka din bi sedemê neberdana pencê canê xwe ji dest dabû. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.